Heyama çend rojan e paşmayên xwaringehan û dikanan ketiye li ser cada havîngeha Sîlavê. Dîmenên ciwanên evê havîngehê ji gelêşî bi yekcarî têk çûye. Bêhna paşmayên xwaringehan, geştyar û xwedî xwedanên xwaringehan û dikanan bêzar kiriye. Lawra efêke bûye cihê gazinda wan a. Xudan pêdivîne hikmet karûbarê xwe can biket, ne'nî şûleka can ya mireteb û em hêvîdarîn kirş hind nemîte ser şari'a û da xelkek nexweşiya xwe jê nebînîtin, da xelkek yanî qesta sîlava me biket û cihekê xweş û raqî hema. Xwedê rastî gonzde gelek in û ev gilê şeş serî têt heta xorê dimîte li ber derê van dikana ev bihêne dikevîte vora rastî ev ê vora paqij ken name te texsîrê naken bes her vêra naken divêt xidanê di met'ema û xidanê di van ciha ber derê xwe paqij ken eyda xwe paqij ken da ew jî harîkar bin digel wan da bişên bi rê ve biçîtin. Rêveberê Nivîsîngeha Geşt û Guzar a Sîlavê diyar kir ku şofêrê trombêla rakirina gêlêşî tûşî vayrusa koronayê bûye, lewra tûşî evê arîşê bûyne. Ve du roj e bû ev wekî dibêjin arîşe peyda bûy. Ew jî ne ku wekî dibêjin ya muhtemed e an bo vî tiştî. Wekî dibêjin çavdêrê Sîlovê an wekî dibêjin mişrifê Sîlovê yê kompaniyê koronayê girtî. Û soyiqê woyê kepsinê wek evê gilêşê rot ket ew jî koronoyê girtî wekî dibêjin orîşe li vê derke peyda bûye. Me li gel serokatiya bajarvaniya Amêdiyê wekî dibêjin hewlê cidî li gel kompaniyê kirîne wekî dibêjin çareseriya vî babetî ya hatiye kirin jî û Wekî ez şên bêjime te noke û dê dest avêjinê ku bo rakirina gilêşî û paqijkirin wekî corê dibihêt îşallah. Digel dirustkirina pexşê rasteqûya tora mîdyayî ya Badînan, her dem dest layenên peywendîdar ev arîşe çareser kir. Digel rakirina gilêşê havîngeha Sîlavê, dubare sîmayê ciwanê evê havîngehê bo zivirî ve. Îsam Abdurehman, Badînan, havîngeha Sîlavê.